Çemê Ciqciq li bajarê Qamişloyê bûye çavkaniya sereke ji bêhna qirêj û nexweşiyan re. Ev du dîmenên di demên cuda de ji çemê Ciqciqê re ne. Diyar dibe çiqas ev çem hatiye guhertin. Malên ser qiraxa çem û derdora wê, bi taybetî li taxa Qudûrbekê ya nava bajarê Qamişloyê de ji ber nepaqijiya çem û kêzikan jiyaneke dijwar jiyan dikin. Welatiyê bi navê Xeyreddîn Fêsel ji wê taxê ye, ev sîh sal in mala wî cîranê çem e. Berê paqij bû, bi rastî berê paqij bû, me av jê vedixwar. Şirketa avê li vê dêkê sefand, me jê vedixwar. Ca vê taliyê şirket qutk bû, cersûme ketinê de û zibale ketinê de û te dî ewsax û heywanat û gelek zibale yanî wek dibê cerifê tê. Ê ewila wê ye. Ewila wê na ji Tirkî tê. Ê ji Tirkî tê xeyo ca ev qa gemar jî heme li me digirê. Li me digirê got dibê havîn û av diçikê, ji ji bêhnê tu nikarê tu bimeşî. Çemê Çeqçeq ango wek bi navê xwe yî xwecehî tê naskirin bi Çemê Hirmaz, çavkaniya wê ji Tirkiyê ye û di bajarê Qamişlo de derbas dibe Sûriyê, beriya ku li Hesekê bigihêje Çemê Xaborê. Di nava Sûriyê de li ser dirêjahiya 124 kîlometran diherike. Li gorî şaredariya bajarê Qamişlo dibêje ku di her du salên vê dawiyê de asta ava çem pir daketî û lawaz bûye û ava heyî ji karîzên bajarê Nisêbînê tevlî ava çem dibe û derbasî Qamişlo dibe. بالنسبة لتركيا ما في اتفاقات. Di navbera me û Tirkiyê de ti peymanên li dor çem nîn. Ew vê yekê nake. Ew peymanên navnetewî nas nake. Ne tenê ava çem biriye, hemû ava qirêja devera xwe aniye ser çem. Li ser dirêjahiya herekîna çemê Ceqceqê li Sûriyê rez û bexçe dihatin avdan. Li gorî daneyên xwecehî ku nêzîkî 50,000 donim li ser çem dihatin avdan. Cotkarên qiraxa çemê Ceqceqê dibêjin ku ev ne tenê nema sûdê ji avê werdigirin, lê kêzik û mêşên li ser çem kom dibin zirarê digihîjin çandiniyê jî. هلا نحن لو كان النهر ماشي ونحسن نسقي منه ما تشوف ارض حمراء طاول. Beriya niha te axa sor nedît. Me sê caran ev zevî diçand. Niha av tune, ji 400 donimî tenê 10 donim tê avdan. Sala borî mewsima me ya genim têk çû, mesrefa me danî jî nehat. Çemê Ceqceqê ku ji bajarê Nisêbînê ji aliyê Tirkiyê ve derbasî Qamişloyê dibe, 7 kîlometran di nava bajarê Qamişlo de diherike, beriya ku berê xwe bide başûrî navçeya Qamişlo heta Hesekê ku digihêje Çemê Xaborê. Ew çem mîna reha jiyanê bû ji bo bajarê Qamişloyê, beriya ku veguhere jêdera nexweşiyan ji bo şîniyên bajêr. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.